were lê lê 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 nemayê. Hepsê dibê yan Xwedê dilê min gelekî wan Genc Xelîl kurma min min ji welatî xerîban û xurbetê gelekî nexweş ez ê rabim nivîna rayxim qes xesê la nas balîfadên me berpal e. Wez ê rabim bazinê di xwe bişkêrim ji bo ez pê Genc Xelîl bikim me nale xizima pozê xwe dixim jê re bikim me hûrde bizmar biskê di xwe bibirim sereşma ez pê Genc Xelîl re bikim me daxo dar efsar Genc Xelîl kurma mê xwe bînim siwar bikim li kumê tekî tal e. Gava berê xwe didi welatê xerîban û xurbetê li meydana Şamê li nava Osmaniya tê te xwarê. Berê bira kesê loma li pismamê min neke. Nebe sarekî kurd e çendî bê kar û bar ne mayê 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 ne mayê. De paş û genc Xelîl kurmamê xwe nemînim li dinyayê. Ez hunermend Kurmanc Bakurê têm nasîn ji ber ku dengê min dengekî çiyayî yê Bakurê ye. Tê me niyasîn ev karê karê min yê hunerê 25 sal ser ve derbas bû ser borîn. Ji ber ku min piraniya Hunera xwe girêdayî folklorê kurdî kir. Çunkî folklor bingeha muzîka kurdî ye. Ez şêm bêjim kurdayetî, kurdînî hunera kurdî ya kevnar ya folkloriyê gehand vê astê, gehande vî cîlî. Çunkî me nivîser û rojname wan nebûn. Eger hebûn jî gelek kêm bûn. Lê lê ruhê ruha min î tu şirîkê emrê min î tu şilika mala min î ruhê min Tu şirîka emrê min î tu şilika mala min î rihê min bi şev bi roj ez xew nakim xêmî. Bûyerên ku ser Kurda hatin Enfalê ku ser Kurda çêbûn hemî dengbêja û stranbêja û ez çêm bêjime te Wek folklor gehandin înan derxistine vê astê. Ji bo min ji ber hindê gelek giring bû. Ez jî wê rê wê rêkê yan jî wê rêçê berdewam im. Metirsî ser folklorê kurdî gelek e. Xasen li başûrê Kurdistanê metirsiyeka zêde û heye ser folklorê kurdî, ser hunera kurdî. Çunkî ev cîlê têtin yê dûrî hunera kurdî dikeve, dûrî folklorê kurdî dikevitin. Ev jî xeterek mezin ez wek hunermendekî dibêjim. Xeter e, xeterek mezin ser hunera kurdî û folklorê kurdî heye. Muhacirim xelkê ji lawkê xwe dûr kirim Ez koçerim muhacirim xelkê ji lawkê xwe dûr kirim Berê min dan çola çiya bo warê xerîbiyê birim. Yani ez çêm bêjim hindî ciyê kurd lê ez ê çûyê. Ez ê çûme mesela Kamçatkê li ser sînorê Emrîkê ye û navbeyna Rûsyê û Emrîkê ye ku li oqyanûsê 4 kîlometre dimîn bigehîne yek. Ez heta wê rê jî çûm. Dê stranbêjê ti mey ku mesela Kawîs Axa êk ji hîwayeta min e yani ez gelek hejê dikem. Stranê wî ne ku ku min nî kiribin ew xwe nîne jî. Çunkî ti kîj saetê kîj govê di goyê xwe de yê her wekî taze hatiye gotin. Ji folklorê dûr nekevin. Yanî hindî me yê tey em ê serf dikin do ev hunere nemirîtin û hêvîdar im ku cihê peywendîdar jî harîkariya hunermendên ku hunera kurdî diparêzin. Xwezî şirîn tu ya min bay, her dem li ber çavê min bay. Xwezî şirîn tu ya min bay, Her dem li ber çavê min bay Ya min û te dixwast biba Hingê çi diba bila biba Hingê çi diba bila biba Hingê çi diba bila biba.